Rêz temaşevan hêja, em di bernameya Helbestê Nemir de dîsa bi we re ne. Em ê îro dîsa ji Nûbihara Ehmedê Xanî helbestê xweş ji we re bixwînin. Di bernameya borî de me dîsa me beşa pêşî em karin bêjin xwendibû. Heta em karin bêjin beriya beşê ew li ser Şîretê zaroka em bêjin Ehmedê Xanê çend malik nivîsîbûn, me ew ji we re xwendibûn. Em dixwazin îro jî ji beşa pêşî helbestê wî yê xweş ji we re bixwînin. Lê em dixwazin îdî em ê niha ji Nûbiharê dîsa beşekî ji we re bixwînin, em karin bêjin beşa pêşî. Temaşevanê hêja di serê her beşê de Ehmedê Xanî malikeke xweş nivîsiye weke wecîzekê em bêjin peyveke xweş em karin bêjin ji boy zaroka û belkî ji boy mezina jî dersê gelekî em bêjin hêja şîretê û nesîhetê gelekî xweş tê de hene. Di vê de jî gotiye, Heta tu ders û dewran nekî tekrar û mesrûf, di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne merûf. Temaşevan hêja, yanî em karin bêjin ev ji bo talebeya yanî bi taybetî û ji bo me hemiya jî gelekî muhîm e. Gotiye heta tu ders û dewra nekî tekrar û mesrûf. Ji bo zaroka gotiye heta di dersê xwe û dewrê xwe tekrar nekî tu nexwînî, dera em bêjin tu ji ber bikê lazim tu nexwînî, tu ji ber nekê tu fêm nekî. Di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne merûf. Tu li dinyayê de meşhûr jî nabê, em bêjin bi ser nakevê, pêş de naçê û tu nabê merûf jî, tu nabê ehlê îrfanê, tu nabê arif, tu nabê însanekî zane. Yanî yekî muteber, yekî hêja. Ji ber wê yekê gotiye ji bo wî zaroka divê hûn li ser dersê xwe, li ser dewrê xwe hûn zêde bisekinin. Malûm e ev dinya cihê xebatê ye. Wextê ku însan li vê derê nexebitê û li ser dersê xwe, li ser karê xwe nesekinê, ti cara di wî karî de bi ser nakevê. Mefaîlun feûlun mefaîlun feûlun Çi xweş wezne bibîtin hezec meqfûf û mehzûf. Temaşevan hêja, li vê derê jî Ehmedê Xanî wezna helbestê gotiye. Gotiye çi? Gotiye mefaîlun feûlun mefaîlun feûlun ev jî wezneke arûzê ye. Arûz em karin bêjin gelek însanê me bihîstine deng em pê hesane lê belê li gelek însan jî tam mana wê nizanin. Heta em bêjin gelek cara telebe di dersa tirkî de jî em bêjin xwendine û ji ber ku nayê fêmê nadine fêmkirin belkî însan henekê xwe bê dikin tiştekî weke ku bê gelekî Tiştekî keleva jî bêaqilî ye em bêjin didine nîşandan. Halbikî ne wilo ye, ne wisa ye. Ev nake em karin bêjin ji wezna helbestê ye. Yaxutê ku ev wezn nebe ew helbest ewqasî xweş û şîrîn û lihevhatî çênabe. Yanî bi îro çawa di muzîkê de nota ew rîtmê û em bêjin ahengê didine wa saz wa cure û em bêjin dengê însan e. Berê jî ev wezna erûz hebû. Wezna arûz weke îşte mefaîlun feûlun mefaîlun feûlun bi wê nakê helbest xweş dibûn. Ehmedê Xanê Xwedê jê razî be di serê wê de jî wezna helbesta xwe gotiye û dûv re dewam kiriye. Gotiye Xwedê Allah e, qasid Resûl e ey Xwedêzan, xelîfe çar in, 12 îmam in ey misilman. Belê temaşevanê ji vê dirê em karin bêjin dest bi ferhenga xwe jî kiriye, yanî ferhenga bi kurdî û erebî û erebî û kurdî li vê dirê dest pê kiriye, girîş kiriye. Gotiye çi? Xwedê Allah e. Yanî peyva pêşî ya manayê gotî Xwedê Teala navê Xwedê ye ji ber ku em bêjin dinya wî ava kiriye ji ber hurmeta wî sayigiya Xwedê Teala gotiye çi? Navê Xwedê Teala gotiye. Gotiye Xwedê bi kurmancî û bi erebî Allah. Xwedê Allah e, Qasid Resûl e gotiye. Resûl bi erebî bi erebî ye û Qasid bi kur bi kurmancî ye, bi kurdî ye. Yanî yan jî bi tirkî dibêjin elçî, bi kurdî dibêjin Qasid, bi erebî jî Resûl dibêjin. Ey Xwedêzan, xelîfe çar in, 12 îmam in ey misilman. Çar xelîfe hene, em karin bêjin belkî gelek xelîfe hene lê belê yanî yê ku em bêjin tam jiyaneke îslamî çêbûyî di dema wa de yê ku em bêjin li gor zanîna xwe tam bi şer'e bi bi hikmê şer'î em bêjin li gor qanûna Xwedê Teala çûne çar xelîfe ne. Ji ber wê yekê gotiye xelîfe çar in. Ew jî kî ne? Îmamê Emer û em bêjin Îmamê Ebabekir, Îmamê Emer, Îmamê Usman û Îmamê Elî. Ji ber wê gotiye xelîfe çar in û 12 îmam in ey misilman. Pêşî navê Xwedê Teala gotiye, dûvre navê Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye, ji ber ku. Nav însanê, nav însaniyetê, nav alema însaniyetê de ji Xwedê Teala bi qedirtir ti însan nînin. Ji ber wê navê Xwedê, dûvre jî navê Pêxember aleyhîsselatu weselam û piştre jî navê her çar xelîfeyê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam, navê her çar e, rehma Xwedê li wan bê, Xwedê ji wan razî bê, navê wa gotiye û gotiye 12 îmam in jî, yanî em bêjin ev jî em bêjin baweriyeke di nav misilmanan de gotiye 12 îmam in ey misilman. Navê wa îmame jî gotiye, Ji çaran yek Ebabekir, Umer, Osman, ê din Elî ye. Ev her çar xelîfeyê pêşîn e, îmamê, em bêjin, misilmanan bûn. Piştî pêxemberê me ev hatibûn. Gotiye ji çaran yek Ebabekir, yanî Ebubekirê Sidîq û Umer, Umer bîn Xetab û Osman bîn Efan û ê din Elî ye. Eliyê Heyder, Eliyê Kerar, Eliyê Şêr, Şêrê Xwedê Teala, bê tekelif ku bû xatem ji bo wan. Yanî Îmamê Elî jî bû yê taliyê ji nav her çar em bêjin xelîfeya. Divêtin tu bizanî bi dil navê îmaman, Elî çar in, Hesen du, Muhemed sê ne ey can. Em bêjin navê wa îmamê din jî gotiye, gotiye Elî çar in, Hesen du ne, Muhemed sê ne ey can. Îmamê din Huseyn e, Digel Mûsa û Ce'fer. Ev in bil cumle bê şik bizan qencê îmaman. Qencê îmaman navê wa gotiye. Gotiyê dî jî Huseyîn e û Mûsa ye û Ce'fer e û divê tu bê şik û şubhe navê van baş zanibê. Ji bo me çarê dîtir heyn sahib mezahib, Muhammed, Malik, Ehmed ewê dîtir kê Nu'man. Gotiye ji bo me jî çare dîtir hene, çar îmamê dî hene, sahib mezahib yan yê ku em bêjin xweyê mezheba, xwediyê mezheba, çar îmamê dî hene. Ew kî ne Muhammed yanî ji bo em bêjin îmamê Şafiî û Malik ji bo ji bo îmamê Malikî û Ehmed ji bo îmamê Henbelî û ewê dîtir kî Nu'man, Nu'man jî ji bo îmamê Ezam Ebû Henîfe yê Henîfî ye. Ew jî îmamê wan e. Mubeşşer bûne deh kes ji eshaban bi te'yîn ku dê biçine bihiştê Xwedê mizgînî da wan. Temaşevan hêja gotiye mubeşşer bûne yanî mizgînî hatiye dayîn ji wan re deh kes ji eshaban bi te'yîn deh kes ji sahabiyê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hatine mizgînîkirin, hatine mubeşşerkirin, hatin bûne mubeşşer ku gotiye dê biçine bihiştê. Bihişt bi kurmancî maneya cinetê ye, cinnet malûme bi erebî ye, bi kurdî navê wê bihişt e. Dê biçine cihit biçine bihiştê Xwedê mizgînî da wan. Yanî hê li vê dinyayê Xwedê Teala mizgîniya cinetê ji wan deh sehabiya re şiyandiye. Gotiye kî ne ew? Ji ewwel bo Ubeyde digel her çar yaran. Ubeyd, radiyallahu anh, û di gel her çar yaran, çar yar, me niha jî behsa wa kir, ji bo çar xelîfeya tê gotin, carna dibêjin çar yar, carna jî dibêjin çar yarê guzîn, em bêjin çar heval, çar dostê hêja û bi qedir. Çar yar, em bêjin çar xelîfe û Ubeydullah, Ubeyd, Ubeyd radiyallahu anh, û Seîd, Se'd û Talha û Zubeyr û Ebdurrehman. Ev jî Seîd û em Seîd Seîd bîn Zed, Se'd bîn Ebî Weqas, Talha û Zubeyr bîn Avam û Ebdurrehman bîn Evf. Ev na jî dîsa ew sehabiyê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yê ku cinnet li vê dinyayê hatî mizgînîkirin ji we re. Li me ferz e bizanin Resûlê xwe bi tehqîq, bi mewlîd hem bi medfen binasin da û baban. Temaşe me nêje, li vê derê jî li ser Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam sekiniye, gotiye li me ferz e em bizanin Resûlê xwe bi tehqîq, divê em heqîqî em baş Pêxemberê xwe zanibin, bi mewlîd yanî li ku derê Xwedê daye, hem bi medfen li ku derê defin bûye hatiye veşartin û binasin da û baban. Dê û bavê wî jî divê em baş nas bikin. Di Mekkehê de bû ji dayê, di Mekkehê de Xwedê da, li Mekkehê ji dayik bû. Li Medînê bûye medfen, wî Ebdullah Walîd, Amîne Walîde bizan. Temaşe vanîşe, dibê di Mekkehê de ji di Mekkehê de bû ji dayê. Yanî li wê derê Xwedê da, li wê derê hate ser wê erdê. Li Medînê bûye medfen. Li Medînê em bêjin hatiye definkirin, hatiye veşartin, li wê derê wefat kiriye. Wî Abdullah Walîd, navê bavê wî jî Abdullah e, Amîne Walîde bizan. Navê diya wî jî, navê dayika wî jî Amîne ye. Ji dinyayê ku çû wî umir bû 63 sal, ji şêstan 53 borîn di Mekkehê de. Temaşevanê ja dibê wextê ku ji dinyayê çû, wextê ku wefat kir çû rehma Xwedê 63 salî bû. Ji şêstan 53 borîn di Mekkehê de. 53 salê wî jî li Mekkehê borîn li wê derê mabû. Di 40 salî rîsalet ji bo re hate xwarê, di 23 dimayî ji bo nazil bû Quran. Temaşevanê ja dibê 40 saliya xwe de Rîsalet yanî pêxemberî jê re hat. Yanî pêxemberê me aleyhîsselatu weselam heta 40 salî em bêjin hê wehî jê re nehatibû. Piştî pişt 40 salî hat. Di 23 dimayî ji bo nazil bû Quran û Quran jî piştî yanî em bêjin dawiya emrê wî heta 23 sala Quran nazil bû heta hate em bêjin ji pêxemberê me re aleyhîsselatu weselam di 23 saliyê taliya emrê wî de. Cemî'ê ummeta wî bi lutfa xwe îlahî ji dinyayê virêkê bi Quran û bi îman. Dibê em ji Xwedayê xwe hêvî dikin, em jê em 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 dua jê re dikin, em hêviyê jê re dikin, em minacata xwe digihêne Xwedê Teala, wî Xwedayê em bêjin bi Latîf û Rehman û Rehîm. Dê em jî Xwedayê dixwazin ku bi lutfa xwe, bi kerema xwe, bi îhsana xwe ummeta wî hemiya Ummeta wî teva ji dinyayê virêkê bi Quran û bi îman. Em dixwazin ku me bi Quranê û bi îmanê ji vê dinyayê me rêkî wê dinya dî bi izna Xwedê. Heta ew şehsiwar bit we goya ummeta xwe ji meydana hisabê hilînit şubhê çogan. Temaşevanê ja dibê ew pêxemberê me aleyhîsselatu weselam heta şehsiwar bê, heta em bêjin siwarê hespê gok bê yê bi izna Xwedê me ji vê meydana hisabê, ji meydana dinyayê Yê bi izna Xwedê me rakê rajê me û me bigihînî seadetê, kêfxweşiyê, dilşadî bi izna Xwedê. Temaşevanê hêja me beşeke helbestê Ehmedê Xanê xwend ji pirtûka, ji berhema Nûbihara Piçûkan. Bi rastî em bêjin gelekî zimanî xweş e û em bêjin ilm jî ji bo zaroka daye. Em zanin, em bawer dikin ku lazim e zarokê Kurda belkî zarokê Misilman hemiya jî Ev helbestê me xwendin gelek maneya wa zanibin ji ber ku em misilman in elhemdê Xwedê. Ev jî temelê zanîna îslamê ne, temelê belkî ilmê îslamê ne. Lazim e pêşî zarokê me va zanîna zanibin. Bi izna Xwedê di bernameyeke dî de, di helbesteke dî de em ê helbestine dî jî înşellah ji berhemê Ehmedê Xanî ji we re bixwînin. Niha li vê derê Wextê me xilas bû. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê.